Di 42 salvegera derbeya leşkeriya 1908 li Tirkiyeyê hatî ragihandin de çalakiyên şermezarkirinê li Diyarbekirê hatin lidarxistin. Komeleya 78 ku ji mexdûrên derbeyê pêk tê li ber deriyê yek ji sembolên derbeyê girtîgeha tîpe aya Diyarbekir de daxuyaniya çapemeniyê li darxist û hata mejekirin ku cihê şermezariyê ye hîn jî makezagona derbeya leşkerî di meriyetê de ye û makezagona yekparêz siyaset û siyasetmedaran birêve dibe. Siyasetmedaran jî amajekirin ku herî gelek Kurdan ji derbeyê zirar dît. Heta li Tirkî pirsgirêka Kurd hebe demokrasî jî nayê û hêvan darba jî hebin. Ji bo ev darbe ji wan re bêjim bes û bu demokrasî were pirsgirêka Kurd here çareser bibe. Yek ji mexdûrên derbeyê jî endamê Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiyeyê yê wê demê Cano Amediye ku pêşî sizayê îdamê lê tê birîn paşê jî 20 salan di girtîgehê de maye û eşkenceyên giran lê hatiye kirin û dibêje armanca darbeyê ji navbirina doza Kurd û Kurdistanê bû. Gotin em ê pirsa Kurd û Kurdistanê di vir de binax bikin, ew bikin. İşkence gelek giran me dîtin vana hemû kontrola devletê de çêbû. Navê henekê işkenceciya dibêjin filan kesin mesela şahsa nebû ya mesela rejimê bû mesela devletê bû encamê dagirkeriyê sebebê 12 îlonê hatina wîşî sebebê yê sereke pirsa Kurd û Kurdistanê bû o geçbûna rêxistinbûna Kurdan bû pêşî ji bo viya lê bigirin ew ke. Di encama derbeya 12 îlonê de 171 jê di îşkenceyê de bi tevahî 300 kes mirin. Bo 7000 kesan îdam hat xwestin û sizayê îdamê bo 517 kesan hat birîn û 48 kes hatin îdam kirin. 650,000 kes hatin binçavkirin, 203,000 kes hatin darizandin. İşkenceyên giran ên di girtîgeha Diyarbekirê de rûdayîn di cîhanê de deng vedan û niha girtîgeha tîpa E ya Diyarbekirê di nava 10 girtîgehên xirabtirîn ê cîhanê de cih digre. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.